Lîwa Ahmed Elbendî cêgirê mîhwerê Rojhelata Dîcle li Duhokê digel me ye. Kerem ke cenabê Lîwa bo vê rojê. Spas bo qenatê 24 ku hemî gava li vê bîraweriya vê rojê ku 26 de ev dastana mêjûyî tarîxî Li bîra gelê me û li bîra xortên Kurdistanê tîne ve. Ev dastana henê jî dastaneka pir serwerî û xweşî û nexweşiyet wê hebûn. Xweşiya ev dastana henê jî rastewxo cenabê Serok Mesûd Barzanî serperiştiya sertanserî mîhwerên Kurdistanê dikir ji Pirdê û heta gehte Sihêla. Sihêla jî cenabê fermande Mensûr Barzanî birayê me yê xweştivî û heval û hevçeperê me ewî serperiştiya me dikir. Fermo kerem ke ka ez pirsyarên hewe de ez pişêm caba hewe bidim baştir. Belê belê pirsyarên me hene. Dastana Sihêla gelo Çawa hîn karîn bi hêzeke naberamber dijminî bi wî rengî tembî bikin û bişkênin? Cenabê te behs kir ku hêzeka naberamber rast e îhtîmala îmkaniyetê me îmkaniyetê dewletane bin bes ez hez kim rêka kanalê hewa re Dengê xwe bigehîn me her çar parçeyên Kurdistana xweştivî ku ku ew Kurdistan deyka me hemiyan e. Çekê me bîr û bawerê me bû û hêza me jî cenabê Serok Barzanî bû û fermandê me yê meydanî jî cenabê Mensûr Barzanî bû. Ez jî wekû pêşmergehek, wekû xizmetkarê wan heval û biradera û li destê min ê çepê û rastê jî Xortên Kurda lê hebûn û lê li naverasta wê jî li hemberî dijmina lîwa êka lîwa êka leşkerê roj bû ku ez wî demî wî wextî min serperiştiya wan dikir û min xizmeta wan dikir bi ermirê cenabê Serok Barzanî. Saet pêncî deh kêm 10 kêm pênc bû a bizanim diristê ihtimal li hemî tişt li hizra min e min bes pênc kêm 10 bû wextê telefon bû me hatî şilayê cenabê fermanda Mensûr Barzanî ve got ez bawerim quveta xwe yê dikêşi şilayê me xilas bû şilayê Mehmûdiyê ewil çiku teqel wêrê dest pê kir ji def wana xilas bûn Vêca wan rêka xwe li wî mîhwerî nedît, wan hatin qesta lîwayê ka leşkerê roj kir, wan hizir tendê de nekir ku xortê Kurdistana mezin her çar parçên Kurdistanê bi serperiştiya cenabê Serok Mesûd Barzanî û heval û hevçeperê me û birayê min ê xweştivî Mensûr Barzanî li wêrê te amade ne. Hemû hêz û şiyanê xwe terxan kirin. Ku wan xortêd Kurda li wêrê bişkênin û û meremêd xwe yêd siyasî yêd ku navdewletî ku ji çend dewleteka pêk hatibûn ji bo wê pîlana hatiye danan ji bo gelê Kurdistanê û taybet ji bo partî û rêbaza Mela Mistefayê Bab û Îdrîsê Herdem Sax. Li wêrê em dijwarî bi hevrikî li gel ê ku dikir Rebbil Alemîn jî Xwedê Xwedê ji xir tişta meztir e çiku ya me li ser heqiyê bû ya we li ser neheqiyê bû Rebbil Alemîn hêzeka mezin da me û berî hingê jî cenabê fermandeyî Mensûr Barzanî hate def me gelek axiftinet yê xweragiriyê û yê xwegorî kirina vê axê û vê rêbazê bo me behs kirin. Lewma me şiya em hemberî pîlanê wan birawestîn û bi hemî hêz û şiyanê xwe ve û bîr û bawerê xwe em şiyayn evî dijminê hindeyê dagîrker ku ji çar dewleta pêk hat bû bêne rawestandin û bêne ji têk birin. Weko hîn çavêt xwe jî dibînin ka çawa debabêt wan û hemarêt wan hatine ji nav birin û û li destê min yê rastê jî li destê min yê rastê jî wî serdemî kelexêt wan diyar nedikir eke çendîn kelexêt wan jî mabûne di meydana şerî de di navbera me û wana de. Û fermo. Belê, cenabê Lîwa, helbete her bîstî vê mehê jî ki heşt salan beriya niha dastana Pirdê bû. Mêvanê min hebû berî pênc şeş rojan Lîwa Salar Teymûr ku fermandeyê zêrevanî bû li mihwerê Pirdê. Ewî behsê çawatiya şikandina tankê Abrams kir ku her wê demê jî dema rewş dişopand yanî bi awayekî meydanî. Kewata tu jî yekî ji wan fermandaya bû li bîra me ye ku li Kurdistan 24 mubaşir dema ku dijminî hêza pêşmerge topbaran dikirin wextê te gotiye xwe neçemînin. Êdî ev peyve. Bûye peyvek di dîroka gelê me de, di ferhengê xweragiriyê û netewî nîştîmanî de bêguman hatike binecîkirin. Cenabê Serokî di hemû helketinan de vê peyvê bikar tîne. Kîş leqte li defteyê muteesir bûye li berçava ku qet bîra te naçît di çarçovê vê dastana neberdiyane helbet. Mewzûê xweneçemandina me em yê ji cenabê serokê xwe Serok Mesûd Barzanî fêr bûn. 79 salet bê rawestiyan yê xizmeta gel û welatê xwe feqîr û jarên miletê xwe dikit bê rawestiyan. Rojeke jî li emrê xwe ku min li gel vê rêbazê û cenabê Serok Mesûd Barzanî her ji 21 11 sala 1980 Ez li gel vê rêbazê jiyayî me min nedîtiye yek roj yek lehze jî bo hîç dijminekê hatiye şikandin. Ne hinêre ku pêşmergekê wekû me, wekû min, wekû wan kesê ku di meydana şerî de nav di xwe de û hemberî dijmina rastiyan xwe bo dijmina neçemînin. Xwe neçemandin em hemî yê ji cenabê Serok Mesûd Barzanî fêrmî xwe bo dijmina neçemînîn. Berî wê jî mewzeyê perdê û û heta gehiştiye Tiliskof û hatîbû Mehmûdiyê û Sihêla li wê rê cenabê fermande Ezîz Weysî têlefona min kir ew lîwa Salar Teymûr li gelek dabûn. Li bîra min e gote min hal û meselêt pirdê ev ne û pêşmerge bi serkeftiyane ji wê rê xilas bû. Behsê çend şehîdeka kir. Tekîd mirov mutehesir dibit xortê Kurdistanê ku xwîna xwe ji bo azadiya gelê xwe birêjin lê serkeftin heman wexta serkeftineka mezin e. Li wê rê min gotê cenabê fermande me sûsiya daye fermande Mensûr Barzanî ev cihê em lê namîsa gelê Kurdistanê ye û namîsa me ye. Soz bid em sax em vêrê bernedîn. We benda xwe got gerra benda me ye û cenabê Mensûr Barzanî hate def me û bi hêzeka bi quwet li gel me dabû piştevanî ji me dikir. Tiştê ez pê diêşam ê ez wekû pêşmerge min xizmeta wan kesa dikir. Şehîdbûn bo min tiştekê normal e çi ez bim û çi her xortekê Kurda bit ji bo rêka rizgariyê û vê rêbazê tiştekê pîroz e. Birîndar e ez êşandim ser axivna te got te çi bi çi hatiye êşandin. Ez gelek şehîdbûnê têk çûm eciz im bes şehîd min dizanî çû xwe vî evî xwe gorî vî miletî kir. Birîndar e ez êşandim wextê sax gazî min dikir. Gazî hindeka gazî min dikir gewre me nehêle, hindeka digot bab me nehêle, hindeka digot heval me nehêle. Lê li vêrê ez piçek pê hat me êşandin. Û sereray vê çendê hemiyê jî ku ez daxwaza lêborînê xelkê xwe yê Kurdistanê hemiyê dikim. Wextê hevalet min şehîd bûyn û piştî hingê qenatê 24 ku ez trêka layka qenatê 24 ra çavê Mesûdî û û starî maçî dikim xwe gehandiye nav pêşmergeyî û hatîn lîqa li gel me da kirî. Ez bo sînd xwe bi Xwedê û sînd xwe bi gora wan şehîda min gazî mirinê dikir. Min diviya şehîd bibim weke wan pêşmergê gazî min dikir. Ne ku Ez şikestina xwe bi çavê xwe bibînim li vêrê. Lê şikir ji bo Xwedê ew şikestin bi şehîdbûna çendîn qehremana. Belê belê cenabê liwa elbete berxwedana we bo qehremaniya we bû û xwîna wan şehîda bû ku ezmûna Herêma Kurdistanê hate parastin. Em ji baş te û hestê te yê netewî û nîştîmanî digihên estin moralê de te me. Wî demî hevkarê min Mesûd Wermêlî ku nûçegihanê Kurdistan 24 bû bi awayekî meydanî rewş dişopand. Vêrê me rêz bû bêguman keda wî jî heye li wî demî. Helbete dijminî çî viya li sehêla enî viya çi biket aya rûbereke tehdîd dagîr biket an mebestên metirsîdar hebû eger ew berxwedana we neba gelo da çi bi serê welatê me înît û niha jî hilbijartin in pêwîst e xelkê Kurdistanê dengî bide te kîşla kîşlayên heye vî welatî mîna dastana pirdê û sehêla dê parêzît gelo. Ez Ez hez kim ez gotina xwe timam kem. Ew dastan bi xwîna çendîn qehremana hate tomarkirin û ji wana jî ez daxwaza lêborînê dikim eger neşim navê xireka yek yek bînim. Ji wana cenabê fermandê xoşdivî û yê ezîz li ber dilê me hemiya nava pêşmerga da. Şehîd Emer Mihemed Xalid Boselî bû û şehîdê xwiştivî yê berêz zor berêz berpirsê Liqa Şingarê Şehîd Wehîd Bakûzî bû û bi xwîna çendîn şehîdên dinê ew dastan hate tomarkirin. Derbarey xeteriya vê Vî şerê li gel miletê me û li gel vê rêbazê dihate kirin û taybet li gel cenabê Serokî û Partî Demokrat dihate kirin bo nihêlana qewarê Herêma Kurdistanê bû. Ez naxwazim navê wî biraderî wî qehremanê bînim, wî fermandeyê bînim çunku îhtîmal e pê xweş nebitin bes fermandekê berniyas û xweştiviyê me hemiyan e. Hate def min gote min bedelbendî Got ez hez kim hîn bizanin ev dastana henê hate tomarkirin bi xwîna çendîn şehîda. Bes got cihê serferaziya tevaya gelê Kurdistanê her gaveka pêşmerge li vêrê şikest ba, ez çêm bêj me te qewarê herêma Kurdistanê da ji nav çit bajêrê Dihokê û Hevlêr jî hazirî bû hebûn daxilî Hevlêrê bibin. Û rexê dîtirê jî yê Gumurka Birehîm Xelîla hemî kes zanin ku li wê rê jî haziriyê wan hebûn daxilî nav axa Herêma Kurdistanê bibin. Lê şikur ji bo Xwedê û hîmeta cenabê Serok Mesûd Barzanî û cenabê Fermande Mensûr Barzanî ku meydanî li gel me dabû, hemî gava hêz û mirala me xurt kir ku em bişên xizmeta gel û welatê xwe bikîn xwe gorî vê axê bikîn û şikur ji bo Xwedê jî ew tiştê wan dijminê di me viyayî nehate pêş û ev rûke jî em serferaz û serbilindîn ser axa xwe û nava welatê xwe de. Eger bi kurtî hilbijartinin hilbijartinin cenabê Lîwa pêwîst e xelk dengê xwe bide te kê çawa ew ê dastanawaya qehremanî li ber çavê wan bît. Mewzûê întixabata jî hevalên berêz xelkê min ê xweştivî. Min ew baweriya hey xelkê me yê ji wê qonaxê derbas bûy nezanin dost û dijminêt wan kî ne, nezanin kî ne xwe gorî vê axê û vî miletî kirî û kî ye jiyana vî xelkî û zarokên şehîda pêşve dibitin. Min ew baweriya hey roja dengdanê Roja 11 11 diçine ser sindoqê dengdanê û hemî hêz û şiyanê xwe dê êxne kar. Vî qelemî ev qelemê di destê me de dê heyfa wan şehîda vekin û heyfa wan şehîdên ku ev 79 sal e êk li dîf êkê û ev rûken bûyne timam kerêt wê xebat û wê berxwedana berî wextî bab û bapîrêt me dikir, dayik û xwîşk û kes û karên me hemiya dikir. Dê çine ser sindoqê dengdanê û dê dengê xwe dine. Lîsta 275, lîsta xwîna şehîda, dê dine wê lîstê, ew lîsta xwîna kuç û kurêt wan nav axa vî welatî têkelî a êk dut bû ji bo nefeseka azadiyê li ser axa welatê xwe bikêşin û azadiyê li ser axa welatê xwe bijîn. Belê cenabê Lîwa rêz û teqdîr bo xebat û têkoşîn û keda we û bêguman serê xwe jî li ber şehîdên Kurdistanê bi taybetî a dastana Sihêla diçemînîn. Gelek spas ku te demê xwe daye me. Birêz Lîwa Bedel Bendî cêgirê Mîhwerê Rojhilata Dîcle li Dihokê. Ez Kerem ke. Ez daxwazê şewet dikim li dûmahîkê ez yekê yeke bê ferq û cidayî çavê wan heval û serkirda wan pêşmergên xwegorîker yê ku wê rojê li hemberî wan dijmina rawestiyayîn û min neşiyaye ez yek yeke navê wan bêjim ez yek yeke çavê wan maçî dikim û ew kesê xwegorî vê axê jî kirî ez bejna xwe li ber wana çemînim û ew kesên birîndar jî bûn Rebbil Alemîn şîfayê bi wan firê kit û Rebbil Alemîn tifaqê nava miletê me de zêde kit û hîvîdar im dubare xelkê me bila baş hizirêt xwe bikitin û rêbaza Barzaniyê bab û Îdrîsê herdem sax ji bîr nekin û xizmeta cenabê Serok Mesûd Barzanî ku li emrê 79 saliyet xwe jî hêşta yê xizmeta gel û welatê xwe dikit û û spas bo heweyên berêz û eger kêm û kasiyeka min jî hebit ez ne siyasetmedar im ez weko pêşmergeyek min xizmeta gel û welatê xwe kirî daxwaza lêborînê ji tevaya xelkê xwe yê Belê em xizmet dayne cenabê Lîa Kurdistan 24 weke bêguman ekraneka netewî û nîştîmanî di xizmeta dozê da ye, di xizmeta hêza pêşmerge da ye. Di hemû mîhweran da bêguman pêşmerge asa deng û rengê we vediguhêst ev ê bi xwe jî moral dabû raya giştî taybetî peyva xwe neçamandina cenabê te. Dubare gelek spas bo berhevbûna te. Gelek spas.